Ji dilê Rojavayê Kurdistanê bi hemû xweşikbûna wê, bi bedewiya wê, bi hestên wê yên xweşik em bêjin roj baş temaşevanên hêja. Roj baş Bakur, Başûr, Rojhilatê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê hûn li ku derê bin li ekranê Ronahî TV temaşe dikin silav û hezkirin ji we re. Belê îro cejna Qurbanê ye. Em cejna Qurbanê li hemû temaşevanên xwe, li hemû temaşevanên Roniya rojê pîroz û bimbarek dikin. Belê mêvanekî hêja, mêvanekî delal, mêvanekî ku hûn her kes ji dengî wî, ji awazî wî, ji stranê wî hez dikin, mêvanê bernama me ye. Îro hunermendê dengxweş, hunermendê hêja Bilind Îbrahîm tu bi xêr hatî bernama Roniya Rojê. Her wiha tu bi xêr hatî Rojavayê Kurdistanê. Em kêfxweş in hûn îro mêvanê me ne. Sibeha we bi xêr, roj baş ji we re. Ez sax bî, spas bo te. Pêşiyê cejna te pîroz dikim. Em jî cejna te û hemû temaşevana pîroz dikin. Her sax bî û bi rêka kenalê we cejna hemî miletê Kurd pîroz dikem ya qurbaniyê û hêvî dikeyn ev cejne bi te xweşî bo miletê me yê Kurd û Kurdistanê bi giştî û bi taybet cejna miletê me Rojavayê Kurdistanê pîroz dikem, pîr û kala hemî xelkê Kurdistanê û malbatên şehîda pîroz dikem û hêvî diken ev cejne bo me bite xweşî. Belê. Belê hunermend Bilind Îbrahîm, tu îro him mêvanê me yî, him mêvanê Rojavayê Kurdistanê, tu ji bo hezkiriyên xwe, hezkiriyên dengê Bilind Îbrahîm destpêkê çi dibêjî? Cejna te carek dî pîroz bê, cejna te û hemû temaşevana pîroz bê. Em hinekî pirs bikin nûka em stranekî bêjin? Yan em stranekî bêjin û em nûka pirsê. Em stranekî dest pê bikin. Em bi stranekî cejna temaşevanên xwe pîroz bikin. Carkê min ji xwerdî gewrek, çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Carkê min ji xwerdî gewrek, çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê. Ay gewrê gewra min Carkê min ji xwerdî gewrek Çavê wê reşî belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Ay gewrê ay gewrê gewra min. Gelekî spas. Dengê her lê dinê bê. Belê hunermend Bilind Îbrahîm xwe çawa didê naskirin? Belê bi xwedê min gelek dîdara me ser jiyana xwe ez ê axivtîm bes ev rûke jî dubare kên ez bi xwe ji dayikbûyê bajêrê Duhokê me û xelkê Duhokê me. Jiyana min a hunerî her li bajêrê Duhokê min a dest pê kiriye ez Pênc sala qutabiyê Peymangeha Hunerên Ciwan bûm li Kurdistanê û her derçûyê peymangehê bûm li wêrê jî bûme mamostayê hunerî û sala 94ê pêncê wan wexta min dest bi strangotinê kir. Bes her ji zarokîniya xwe min heş hunerî û muzîkî dikir û min saz dijenî û amîrê ûdê û heta nika min berdewamî di karê xwe de. Muzîkê tu hilbijartî yan te muzîk hilbijart? Bi Xwedê hema me her du ka. We her du ka hev du hilbijart. Çawa hezkirina te ji muzîkê re çêbû? Bi Xwedê ev xwe mala me ji alê bavê min jî û ji alê dayika min jî her du ka ke bab û xalid me her du ka heş hunerî muzîkê gelekî dikirin. Ez dibînim kartêkirina wa bû ya malbata min bû ku ez wisa strana ve û hunerî ve bi me girêdan. Taybet bavê min gelek heş muzîkê dikir û amîrê sazê li mala me de hebû. Wî bi xwe li amûrekî sazê dixist? E, esf dikir û beca hema ew amîrê li mal bû ez bi wî amîrî fêrî sazê bûm. Tu ji kengî ve li ûdê lê? Xwedê 20 sal tê heye. Demeke dirêj e. Ji bilî ûdê tu li em bijin amûrinê dî lê dixî? Ev xwe taybetmendiya min amîrê kemanê ye. Ez mamostayê kemanê me. Bes ev e çend sal e ez bi strangotinê ve mam min ya kêm kirî. Esfa Kemanê. Belê hunermend Bilind Brahîm em bêjin hinekî em ji nêz ve te nas bikin. Tu kesekî çawa yî em bêjin esebî, em bêjin hadî, li malbatê çawa yî? Malbata xwe re em bêjin jiyana em bêjin hunermendekî em nas bikin. Xwedê hinde ca baş in, hinde ca esebî ne. Yanî li gorî ka. Di kîjan milî de tu esebî dibî? Xwedê ez wextê birçî dibim ez esebî dibim. Wextê tu birçî dibî. Erê wela. Ema wa gava heke wekû dî ez baş im. Belê em hinekî behsa malbatê jî bikin. Malbatekî çawa ye? Min ez xudanxêzan im, min sê kiçê diheyn. Kiça min a mezin navê wê Lîlas e. Ya navê Şalîn e û kiça min a biçîk Arîn e navê wê. Belê, navê wan pir xweş e. Û navê xêzana min jî Nermîn e. Belê. Belê. Belê, em stranekî dî jî bi dengê te guhdar bikin. Bila ser hev. Ava gundê me berjêr e, qirka dostê zîv û zêr e, dilê min daye ber kêr e, ya min divêt ya bê mêr e, way way. Ava gundê me berjêr e, Qirka dostê zîv û zêr e, tu bîstekê were êre, te helal bin mal û mêr e, way way. Berxatînê ji pê rêzê. Terî sorê rî qurmizê Govengêrtê ketne rêzê Te sîng sêvê û hênar mêzê Way way Bejna te ya şenge bîya Sîng zozana befra çiya Te agir berda hemiya Çav têr nebûn ji dê moriya Way way. Zozan xweşin bike pêrê Te xew xweşê liv şekêrê Minet kêrên eşq û evîn Belê çi bikim te dil bêrê way way. Caniya te ji bo hara deştê Xweşiya te ji xweşiya beheştê Mirada min ji Xwedê ew e Ez ketibû me ber te niştê way way. Ava gundê me berjêr e, qirka dostê zîv û zêr e, dilê min daye ber kêr e, ya min dêvêt ya bê mêr e way way. Gelekî spas dikim ser vê strana xweş. Ev stran nû ye. Belê. Ji xwe dema hat çêkirin diyar dibû ku ji folklorê kevn e lê hat naskirin ku stran nû ye. Belê. Belê em bijin ev stran te xwest tu folklor çêbikî yan wisa derket? Xwedê ez xwe gelek hez ji folklorî û klasîka kurdî dikem û ez gelek guhdariyê dikem. Ev strana bi xwe ne folklor e bes min ser şêwazê folklor awaza wê ya çêkir. Yanî wextê tu guhdarî dikey dibêjî straneka kevn e folklorî ye bes ne folklor e. Peyvên wê hevalê min Selman Şêxmemî yê amade kirîn. Awaz? Awaz jî yê min in. Kak Selman jî wek hozanvan êk ji wan hozanvana ye. Wextê ez daxwaz jî dikim ez bijîm meselen şi'rê bo min wekî tama filiklor çêke çêdiket û serdem jî çêdiket yanî bo min. Eve jî şi'r tama filiklorî çêkir me jî awaz vî şêwazî çêkir. Bala bala bejn û bala Tu can têrî ji xêr hevala Te bê hiş kêrim te dil mest kêrim Te bê hiş kêrim Te dil mest kêrim Te paş ve bêrêm gelek sala Te paş ve bêrêm gelek sala. Bala bala bejna zêrav Karê te ye nêçîr û rav Bala bala bejna zêrav Karê te ye nêçîr û rav Wekî masya ketîme torê Wekî masya ketîme torê Li min girtin hemî derav Li min girtin hemî derav. Belê hunermend Bilind Îbrahîm me behsa hatina te Rojavayê Kurdistanê kir. Tê çiqasî bimînî Rojavayê Kurdistanê? Hûn ê çiqas konsêrta li dar xin, li kur dar xin? Ev xwe me wekî hêviyek me ye hay em em bişên li hinde cihê diyê di Rojavayê Kurdistanê konsêrta bikin, em şêm çîne Kobanê. Bes niza ka carê bername me di çawa bî, di çawa ê te rêk ê xistin û. Yanî niha pîlansaziya li pêşiya we ev e. Di dema pêş de hûn ê hinek konsertên din jî li dar xin. E ka di çawa em şên bikin. Belê. Belê hunermend Bilind Îbrahîm dema tu hatî Rojavayê Kurdistanê tiştê balkêş yan tiştê ku bala te kişandî çi bû? Xwedê bêguman ev e heşt sal e ez nehatîme Rojavayê Kurdistanê. Yekemîn tişt keyfan bi hindê hat ku Rojavayê Kurdistanê her Kurd lê îdarê dikin û em hatîn me dît yanî sîstemeke îdariyê nîye hatiye danan û ne wekî berê wextê 2008 em hatîn hişta dibîjin hikûmeta ya giştî ya Sûriyê bû dîv deng û basa û nike mutabeat keyin wekî danûstandinê diheyn bo Kurdan mafê wa bêne danan û ew keyfa mirovî bi hindê têt ku em bên bînin îdarekanî û her Kurd serperiştiyê dikin. Û sistem hebû, îdare hebû, ew cihê dilxweşiyê bû bo min. Te xelkê Rojavayê Kurdistanê çawa dîtin? Xwedê xelkê Rojavayê Kurdistanê mileteke Rojava bi miletê wê xweş e, bi xelkê wê. Çunku bi rastî jî mileteke heş axa xwe diket, heş kurdayetiya xwe diket, heş hunerê diket, heş muzîkê diket. Yanî taqeta wî, powera wî em şên bêjîn ya ya zêde ye bo bo kurdayetiyê û bo hunerê muzîkê. Xelkê Rojava bawer bike li çi cihî bît ew cihê xweş e. Belê. Yanî tu çi cihî biçî hema li xwe ne li Rojavayê Kurdistanê jî bî tu biçiye çi erdê dinyayê tu wî miletî bi tê de bînî di wî cihî xweş ken. Çunku mileteke ew bi xwe keyfxweş in û Kurdperwer in. Belê. Lezê ke were perî were zerî were perî Ne ku bihêy min nebînî paşî bihêl min bigerî Hizar serî xwe gorî kel kesê navekem derî Hizar can xwe gorî kel kesê navekem derî. Lezê bike were perî were zerî were perî Ne ku bihêy min nebînî paşî bihêl min bigerî Hizar zerî xwe gorî kel kesê navekem derî Hizar can xwe gorî kel kul kesê navekem derî. Were dilêm baxçeye ji nazikiyê tilove ye, ji mêje çaverê ye. Xerîbê bêhna te ye, xerîbê dîtina te ye, çavê wî li hatina te ye. Periya me tenê tu rî şirîn û esmerî. Cihê xwe li dilê min çêke, bigerî û kulîlka jêke, leşê min bike geşteyek, xem û xiyalê xwe hêke. Kengî di pîlka firêkey, kengî qesta hat nêkey. Semî pêk ve ji vanê, hêviya te me tu werî. Lezê bike were perî, were zerî, were perî. Ne ku bihêy min nebînî, paşî bihêl min bigerî. Hezar zerî xwe gorî dikin, kesê navekem derî. Hezar can xwe gorî dikin û li kesê navekem derî. Telefonê me hene, em bigirin, em dîsa bi we re berdewam bikin. Ferzad ji Kobanê. Ferzad roj baş ji we re. Celal ji Qamişlo. Celal roj baş ji we re. Roj baş, silav û rêz ji te û mamostê Bargiran, Bilind Brahîm, her bijî. Serçava, gelekî bi xêr. Em xêrhatina wî dikin ji wê heta vê de ser çavê Rojava re dihatî. Her sax bî çavê te sax Kerem ke dikarê pê re biaxivê Celal. Kerem ke. Kek Bilind. Belê birayê min. Ez stranekê ji te dixwazim, strana xirab. Ser her du çava di parçeyekê bû te bêje. Oy sax bê. Ez vê stranê diçînim Amedê ji bo apê me Hecî Kemal. Belê. Bila em cejna wî jî pîroz dikeyn. Oy sax bê. Bira te Ez jî. diçînim ji malbata mala apê me Mela Ebdulayê Timoqî. Belê. Belê. Û ez diçînim ji Ejder û Seyîdxan re. Belê. Bila baş Daxwazî e. ku hebe ji min re bêjin. Belê. Belê Celal. Kerem ke. Gelekî spas dikin Celal ji Qamşo bêjin roj baş ji were û sibha bi xêr gelekî spas Stêrvan ji Kobanê. Stêrvan roj baş ji were. Roj baş. Roj baş ser çava. Hûn çawa ne? Cejna we pîroz be. Cejna we û hemû temaşevana pîroz bê. Xêr hatî Stêrvan, cejna te pîroz bît. A te jî pîroz be, em pir kêfxweş in tu mîvanê Rojavayî. Her sax bî, ez jî her wisa keyfxweş im û dilxweş im. Stêrvan bi xwe jî bi hunerê re mijûl dibe. Belê. Em hêvî ne tu werî Kobanê ji çend konsêrtan başûr. Di hêviya Xwedê bi Xwedê ez jî hez kem bêm bes em binêrîn ka di çawa bît. Cejna hemî miletê Kobanê pîroz dikeyn hemîya, çavê wan hemîya maçî dikin. Gelekî spas dikin Stêrvan ji Kobanê bijin roj baş were û sibha bi xêr gelekî spas dikin. Mihyedîn ji Qamişlo. Mihyedîn roj baş ji were. Roj baş hevala hêja. Roj baş gelekî bi xêr cejna we jî û cejna hemû temaşevana pîroz bê. Ya we jî û bi xêr hatina Bilind Brahîm dikin em dijin tu bi xêr hatî. Memnûn birayê hêja her sax bî cejna te jî pîroz dikem. Wê savê strana me em dixwazin ya ef ji bona dayikê şehîd e bi rastî jî me stranek ji te dixwest dibêjî ya Kobanê û Şingalê. Bila ser her du çavan. Diyarî hemî dayikê şehîda dikin cejna qurbanê de em dayikê şehîda destê we hat ramûsin. Yek bi yek vê cejnê hemiya pîroz dikin û em xêrhatina we dikin. Em kêfxweş bûn. Bi rastî jî we îro şaşa me newirandiye tu hevala hêja. Em kêfxweş in bi rastî jî û em dawet diçin hemî fenanê me yê Kurda re giştî jî gerek werin warê xwe ziyaret bikin ka çi çêbûye li warê we. Spas ji hemiya re û cejna we pîroz bê. Memnûn bira hêja. Basil ji Dirbêsiyê. Basil roj baş ji we re. Roj baş ma roj baş we rû. Ser çava gelekî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in. Cejna we pîroz bê. Sağ cejna we jî pîroz be û a mamostê Bilind Brahîm jî pîroz be. Belê. Memnûn birayê hêja. Ez sağ ê mamoste te di vê cejna hanê te roniyek da rojava. Ser navê me ser navê rojaja gelê Dewletî em dibêjin tu bi xêr hatî. Her sax bî birayê hêja. Mamoste, hezkirina te ji bo me, ji bo tevayê gelê Dirbêsiyê ew tiştekî pir bi wate ye û tiştekî wilo pir mezin e û hêja ye. Em hêvî ne, em dikarin stranekî ji te bixwazin. Erê, ser çava. Bihêle ez hez te dikim, ez diyarî wê ne, diyarî hevalê Rihan dikim û diyarî tevayê gelê Dirbêsiyê. Bila bira, gelek daxwaziyê te hên, derfet çi bît ez ê hemî ya bêjim ser her du çava. Ti karibe bêje em memnûnê te ne û ti nikaribe jî bê xwe Înşallah di bêjîn û ez cejna xelkê Dirbasiyê hemiyê pîroz dikem. Em jî te pîroz dikin. Em spasiya te dikin ku te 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 dibê cejnê te te dilê gelê Rojava xweş kir. Her sax bî. Belê hunermend Bilind Îbrahîm hûn ê niha kîjan stranê gelek stran ji te hatin xwestin. Ev ji zardevê hunermendê nemir Pîrmiç û min a ji ber kirî bo giyanê wî dikeme diyarî û. Cemawerê xwe xweş dibî. Wer delal wer delal delal xirabo. Wer delal xirabo heke min ê zanîba bextê dayik û babê me ev e lo. De min ê son xwar ba ti car û çi cara rojê şayan û dawetan ew çav û zimanê wan li min nekeve lo. Belê bextê şînê malî temam bû ez li bextê delalê malê ewle me. Li cîkê şev jovanê ji lawkê xwe re miqateme lo. Ji xêra wî navê Xwedê barê keremê re weza karbam li cîkê şev jovanê. Me ne simbêlê lawikî sorin sosinin şav şabiskê mikara xezala li ber re hat bane lo. Dewez bûm ke hêla serê te û lawez bûm qetikan lêv herda wez bûm xezala serê gela wez bûm. Li rojê şayan û daweta li destê dîlanê li gerê govendê wez bûm. Belê bi Xwedê şêrîna li ber dilê xort û cihêlê gundê me wez bûm. De bes e lo, bes e lo, bes e bê babo te ez helandim lo. A wir xerab lê heyhanê tu wek hingivê Nîsanê Wir xerab lê heyhanê tu wek hingivê Nîsanê Tu bî heyva li çarde ti car nayê wesfedanê Bî heyva li çarde ti car nayê wesfedanê. Dilêm hat û nesekinî û tez kir me behra bê binî Dilêm hat û nesekinî û tez kir me behra bê binî Heta roja wez bimirim kula te naçe ji vî dilî Ta roja wez bimirim kula te naçe ji vî dilî. Gelekî Bû spas. dengê min ez pêlê zûyê ji xew rabûm hêşta. Me hinekî tu zû rakirî. Erê bi xwe hêj koka dengê min çênebûye. Telefonê me hene em bigirin em dîsa bi te re berdewam bikin. Îman ji Qamişlo ez bawer dikim. Îman roj baş ji we re cejna we pîroz bê. Sax be roj baş te re. Navê min Îvan Hesen ji bajarê Hesekê me. Îvan ji Hesekê. Îvan hûn çawa ne baş in bibûrînin. Hevalê me yê rêcê got Îman. Îvan hûn çawa ne baş in? Sax be hûn çawa ne? Wela em baş in, bi dengê we baştir dibin, cejna we jî pîroz bê. Dikin hûn li mêvanê min î hêjayî delal Bilind Brahîm em wî jî wî pîroz dikin. Her sax bî birayê ezîz. Cejna te jî pîroz dikim Îvanê delal. Ji xwe ez dixwazim stranek min î taybet heye. Belê kak Îvan bêje. Stranek soranî ye. Bêje. Ez xwe dixwazim tu wê stranê ji min re bêje, ez navê yê nizanim. Poşiman im. Hebûn ji min re bêjin wê gelekî baş be. Ê bi Xwedê di min gelek in vica. Ez ê yekê bêjim meqtayekê ez ê bêjim ji xwe ez jî dengbêjim bo ez dest zekirî Ê bila ser çawa. Kerem ka. Esmerî erîke bê rehm û bê wefe Xweyne seyren û min le derd û cefe. Wehat wextî tu vegirdin ne bi me yerî yerî dirozin. Ez vê stranê taybetî dengê te dixwazim. Deng her li dinê bê Îvan, dengê te jî pir xweş a. Sax be em jî ji xwe em dengbêjin em endamê çand û hunera bajarê Hesekê ne. Gelekî spas dikim. Mihemed Xêr ji Dêrika Hemko. Mihemed Xêr roj baş ji we re. Roj baş. Roj baş, gelekî bi xêr. Cejna we pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê. Kerem ke Mihemed Xêr. Xwedê ez. Kerem ke Mihemed. Ez dixwazim silavkî bidim. Kerem ke tu karê silavekî bidê. Bi Brahîm Bilind Brahîm û ez dixwazim cejna miletê Rojava hemûyî pîroz bikim. Û hevalê me hê Dêrika Hemko. Serçava Mihemed, cejna te jî pîroz bît bira û ya hemî miletê Dêrikê pîroz dikem. Kerem ke Mihemed. Ez dixwazim straneke ji. Tu kîjan stranê dixwazî? Xwedê. Belê Mihemed, kîjan stranê? Min dixwazî wesaf bikim hevalê Bilind. Belê, kerem ke dikarî pê re ba. Kerem ke. Çi daxwazî ye, kî stran e? Belê Mihemed hûn dengê me dibihîzin? Mihemed hûn dengê me dibihîzin? Xuya ye ku telefona Mihemed qut bû, em hêvîna ku carek dîn me bigerê û tevlî bernama Roniya Rojê bibê. Em stranekî berdewam bikin. Straneke Soranî hat ji te xwestin. Bila, serçava. Hinek stranê dîn jî hên. Me tu daxwaziyê hemî a bêjîn. Belkî nikaribin daxwaziya hemûka bêjin lê hinek stranê ku em hûn bikaribin bibêjin. Ev ya Xwedê ka da serê nêka. Wextê roja êkê ez derbazî Rojava me çûme Dêrika Hemû. Bi rastî jî pêşwaziyeka germ li me kirin û ez bi taybet mêvanê mala Ehmed Ebdilxenî bûm. Dîf pêzanîna ku êk ji wan malbata ye ku ji damez ku Dêrik çêkirîn û ava kirîn û camêra Gelek qedrê me girtin û ez cejna wa wê malbatê bi taybet pîroz dikem û çavê wa macî dikem. Cejna wa û cejna te jî pîroz dikim. Bajar xwe çawa bû? Bajar xweş bû? Bi Xwedê em çûn sûkê hemî cihê di Kurda dixweş in. Belê. Kerem ka. Esmerî erê ke bê rehm û bê wefa Xwe le seyran û min le derd û cefa Wa hat wextî tobe kirdin Nebime yarî yarî dirozin Wa hat wextî tobe kirdin Nebime yarî yarî dirozin. Teng û naske wek pirey gulbax ya xwe nêrgêze le ser kê û şax. Teng û naske wek pirey gulbax ya xwe nêrgêze le ser kê û şax. Gulê kebûnî bo min qet nebe Rebbî ew gula rojek sewz nebe. Telefonê me hene em bigirin em dîsa bi we re berdewam bikin. Azad ji Batmanê. Azad roj baş were sibha bi xêr. Roj baş îda pîroz bimbarek. Cejna we jî pîroz bê û cejna xelkê me yê Batmanê hemûka pîroz bê. Cejn cem we çawa ye? Na ji Batmanê. Belê ji Batmanê telefon dikin. Belê Azad. Ez îda Bilind Îbrahîm pîroz dikim û di serî de ji Amûdê mala malbata mala Xezalan, Belê. mala apê me Îbrahîm, apê me Ehmed ez tewa pîroz dikim. Belê. Memnûn. Em jî awa pîroz dikeyn û ya te jî. Alo. Belê kerem ke Azad. Û eyda miletê Kurd tevî pîroz dikim. Belê. Yanî serî de eyda miletê Kurd teva pîroz dikim înşallah serkeftin ya we teva ye. Belê. Ya me teva ye. Ew qas xeber. Gelê. Esad ji Dêrika Hemko. Esad roj baş ji we re. Roj baş heval. Roj baş gelekî bi xêr. Hûn çawa ne baş in? Spas dikim sax bîn her hebin heval birîvan. Gelekî spas. Û ji bo Stêrên Belê em cejna we destpêkê pîroz dikin. Ya we jî pîroz be, ya hemû gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn pîroz be, taybet her çar parçeyê Kurdistanê. Belê gelekî spas dikin Esad. Kerem ke Esad. Rastî stêrek ji stêrê hunera Kurdî Bilind Brahîm ku bo me hatiye welatê xwe ser bilindayîkî mezin e. Em gelekî pê kêfxweş in ku heval Bilind Brahîm hatiye Rojavayê Kurdistanê ku di nava gelê xwe de yekemîn hunermendên Başûrê Kurdistanê ku tê nava Rojavayê Kurdistanê de cih digire. Pêşniyarê me ji bo Bilind Brahîm ku stêra stranekî li ser Şengalê gotî ew ê ji me re diyarî bike hemû gelê me yê Şengalê û gelên Rojavayê Kurdistanê ji bo her çar parçeyê Kurdistanê wê em ê pê kêfxweş bin. Serê çiyayê te deng da navê te. Derdê te ne dikem berxwedan. Serê çiyayê te deng da navê te. Miletê te ne dikem berxwedan. Li çiyayê bêlên dibê nan û av. Li çiyayê bêlên dibê mal û gund. Dibê nan û av şerker û şervan. Cihê Şerfedîn tev ol û ayîn Cihê Şerfedîn tev ol û ayîn Li pêş de hatene Bakur û Başûr Sombêla leşê Agirê şoreşê Dijminî bi sojîn jê te bikeyn dûr Em te nahêlîn Şingal e Şingal e Warê me Kurdan e Şingal e Şingal e Warê me Kurdan e Çiyayê bi nav û deng Lê ser te bûye ceng Em dê te parêzîn Can bo te qurban e. Her li dinê bê gelekî spas dikin. Telefonek me heye em bigirin em dîsa bi we re berdewam bikin. Yasir ji Kobanî ez bawer dikim. Yasir roj baş ji we re. Dem baş ji we re jî. Gelekî bi xêr serçava. Hûn çawa ne baş in? Sax bin. Cejna we pîroz bê. Cejna we û cejna xelkê me yê Kobanî hemûka pîroz bê. Bi xêrhatina heval Brahîm dikim û û mîvandare wî li ser qenala wê Rûnahî. Gelekî spas. Hûn çawa ne? Serçawa birayê hêja, cejna te jî pîroz dikem. Sax bî, ez spas dikim. Hevalê Brahîm ez hêviya me heye tu jî li Kobanê mîvanê me bî. Hêviya Xwedê. Û daxwaziya me ji te heye tu straneke li ser Kobanê ji me re bikî. Gelekî spas dikin Yasir ji Kobanê em dibêjin roj baş ji we re û cejna we carek dî pîroz bê. Nisrîn ji Amûdê. Nisrîn roj baş ji we re. Roj baş. Em cejna heval Bilind Brahîm jî pîroz dikin. Her sax bî ya te jî pîroz bît. Ez dixwazim strankê ji te bixwazim dikarim? Belê bêje. Ya bihêle ez her te bikim. Belê. Di daxwazî Dibêjîn. çêbûn. İnşallah. Belê. Ez dixwazim vê stranê diyarî bikim. Belê hunermend Bilind Brahîm, daxwazî dîsa ji te re hatin. Bihêle ez heşte bikim du daxwaz çêbûn. Em wê stranê heger amade bê tu bikaribê bêjê. Karê evîna te bikim. Dezgerdena te werkem Dawen çava razî kem. Ez hatim û evîna xwe li nav dilê te biçînim. Hindî xemên vî dilî dîtina te birevînim. Ger tu pêlî aramên te li dilê xwe bihewînim. Bawer bike şirîna min dil male te lê dibînim. Bihêle ez heşte bikim karê evî nate bikim. Delîvê bide carekê maçekên rîyê te bide. Reşmala evî dilî li baxê sîngê te vedem. Tu riha min bixwaze rih û dila ez bêdem. Sîn bi Xwedayê mezin desta ji te bernedem. Bihêle ez heşte bikim. Dengê hev lê dinê bê gelekî spas dikin. Telefonek me heye bigirin hûn dîsa bore berdewam bikin. Delîl ji Qamişlo. Delîl roj baş ji we re. Roj baş. Ser çava gelekî bi xêr Delîl. Hûn çawa ne baş in? Walla em baş in sax bûn. Kerem ke Delîl. Cejna we pîroz bê destpêkê. Destpêkê cejna we jî pîroz be û cejna hatina hunermendê me yî bilind. Alo. Belê kerem ke. Deng tê? Belê dengê te xweşik tê me zelal e. Destpêkê di cejna we pîroz be û cejna hunermendê me bilind jî pîroz be. Memnûn bira hêja te jî pîroz dikim. Û gelkî kêfxweş in bi hatina te bi rastî. Her sax bî ez jî wekî we keyfxweş im. Em dixwazin ew strana ku tu dibêje îro dilê min kul e lawên ser seferê. Belê. Belê. Bila ser çava ez ê bêjim Em diyarî dikin dayika şehîda her çar perçê Kurdistanê û gelê me yê Kurd ê Rojavayê her çar perçê Kurdistanê û em spasiya we dikin û dîsa jî em kêfxweş in bi hatina te. Gelekî spas dikin Delîl ji Qamişlo bibêjin roj baş were û sibha we bixêr gelekî spas dikin. Wezê naş me şêx bedena Heleba mîray darîk şamîney Ho yeman ho yeman yeman û yeman yeman Xelk û alem dibêjin Nîşanê zerî wesmeraş min ra bînin Nîşan zerî wesmera Hemî xizêm şorên Nav teng ziravên Qirik mêkewên Awir şewatên Reş esmerin bikezîne De demaya ya Xwedê ji me hina distînê û dide hinay. Belê bi Xwedê gotin û gal gal û ştexaliyêt bêbextay. Bi ser halê min û te de vehatîne yeman, ho yeman yeman. Dê rabe zalimê babê te li gel min xayîne, bê soz ey, bê qirar e, direwîne yeman, ho yeman yeman. Evrû dilê me bi kuley lawê min ser seferê lawê min ser seferê Şenakem kezî û biska nagîridim kemerê nagîridim kemerê Evrû dilê me bi kule lawê min ser seferê lawê min ser seferê Şenakem kezî û biska nagîridim kemerê nagîridim kemerê Madem lawê min dîr ket dergehî nayêm derê Naçme çûl û seyrana heta bi zivrîş me xerê Madem lawê min dîr ket dergehî nayêm derê Naçme çûl û seyrana heta bi zivrîş me xerê. Çi ye xemla min eger lawê min dîr bin, eger lawê min dîr bin. Dilê geş ber delalî her melîl û exsîr bin, her melîl û exsîr bin. Ma bo çi ye xemla min eger lawê min dîr bin, eger lawê min dîr bin. Dilê geş ber delalî her melîl û exsîr bin, her melîl û exsîr bin. Hey lolo delalê min bê te ev cane pîr bin, dê bi zivre jî ji we xerî da êşa min nesîr bin. Hey lolo delalê min bê te ev cane pîr bin, dê bi zivre jî ji we xerî da êşa min nesîr bin. Gelekî spas dikin. Dengê her li dinê bê. Telefonê me hene em bigirin em dîsa bi we re berdewam bikin. Feyad ji Kobanê. Feyad roj baş ji we re. Hêja û delal û spas ji bona program. Gelekî spas dikin Feyad. Cejna we pîroz bê. Cejna we û ya hemû gelê me û bi taybet dayik û bavên şehîdan û parêzvanên me di çeperê şer de li hemî alema îslamî ez pîroz û bimbarek dikim. Gelekî spas dikin Feyad. Keremka. Spas ji bona we jî. Careke dîn silav û rêzê xwe pêşkêşî we û mîvanê we yê hêja û delal hunermend Bilind Brahîm dikim. Gelekî spas. Û Cejna Qurbanê li çar parçeyên Kurdistanê û li hemû gelên me, bi taybet li gelê me yê Efrînê û bi hêviya ku cejna li pêşiya me gelê Efrînê warê xwe de bê û di cihê xwe de bê. Înşallah. Û istirara di rêzê de jî em pêşkêşî hemû gelê me yên welatparêz dikin û careke dîn dibêjim dayik û bavên şehîdan û parêzvanên rûmetê yê ku di çeperê şer de rûmeta me diparêzin û li hemû xebatkarên ronahî pîroz û bimbarek dikim û silav û rêzên min careke din jî bona we. Gelekî spas dikin Feyad ji Kobanê bijin roj baş were û cejna te û cejna hemû xelkê me yê Kobanê pîroz bê. Şindî ji Qamişlo. Şindî roj baş ji were. Roj baş. Serçava gelekî bi xêr Şindî. Cejna we pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê. Û cejna vî fenanê giring ku ji Kurdistanê hatiye vir em pîroz dikin. Her sax bî birayê hêja te jî pîroz dikem. Çawa nî tu baş î? Memnûn, herê sax bî. Wey spas, wey spas. Em stranekî piçûk jî dixwazin ew mewala Xalid Axa ku ecizî tune bî. Aha belê belê. Înşallah min bêjîn. Zor spas, cejna te careke dî pîroz bê û ya miletê Kurd te bê. Çiqasî em bêjin stran Kurdî em bêjin em bêjin bandora em bêjin bandor li ser hatiye kirin. Çiqasî stranên Kurdî di çarçova xwe de mane? Xwedê tesîra strana kurdî hatiye kirin ji ber ku kurd li van sed du sed sala de hema ji berî du sed sala jî ku em bêjîn ku çi kiyan nebûn çi serbexwena xwe kurdan nebû wextê te kiyanê xwe nebî te dewlet nebî tu di her gav şexsiyeta te zeîf bî di tesîra dewrûber li te bît ji ber hindê jî her parçeka Kurdistanê eger tu temaşe bikey Kurdê di Başûr û Rojava çimku li bin desthilata Ereba bûn, tesîra strana Erebî ser hate kirin. Yê Tirkiya her wisa, yê Farisa her wisa. Vija eve tişteke ne di destê hunermendê di Kurd de ye. Çimku di bindest bûn Kurd. Wextê tu yê bindest bî te divê te nevê ragihandin. Bandor li ser dikê. He di ser ket û vija eve qonax pê divên heta Kurd pêşerojê azadiya xwe dibînin û dewleta xwe ava dikin û hêdî hêdî Hunerê xwe paqij ken ji tesîra hunerê dewrûberê me ev ê kar tê kirin li ser me kirî. Belê hunermend Bilind Îbrahîm em vê jî bêjin heya çiqasî em bêjin xwe parastiye jî hunera kurdî. Ez xwe dibînim ev ê hunerê kurdî parastî dengbêjê di klasîka parastî. Ne ne ez neşim bêjim hunermendê di gencê di kurdan ne. Hunermendê klasîkê dengbêj wa hunerê kurdî parast. Û tiştekê dijî hunerê kurdî parast. Ev adatê di eşaîrî nav kurda de çimku eşîret nav kurda de bi şiklekî am ya xurt e. Ev dewatê di kurda û stranê di wayê di kevn û klasîk evê hemiyê zimanê kurdî û strana kurdî parast. Eger ev dengbêjê di klasîk û ew neban ez bawer dikim da gelek tesîr stranê tê kirin. Nesîba ji Dêrika Hemko. Roj baş. Roj baş serçava. Roj baş were jî ceza pîroz bê. Serçava te jî pîroz bît. Baxive di baxive. Gelekî spas dikin. Cejna we pîroz bê ya te û mêvanê te. Serçava gelekî bi xêr. Kerem ke dikarî bi mêvanê min re biaxivê. Serçava te jî pîroz Bi xêr hatina Bilind Brahîm dikin bi hatina wî Dêrikê. Dêrik ronî bû bi hatina wî. Her sax bî, her sax bî. Ez daxwaziya. Belê. Daxwaziya strana Dêrikê jê dikim. Diyarî keska xwe dikim li derve û birayê xwe. Hey hey delala dilê. bîra min bêhna min teng e. Hey hey delala dilê min rabe dereng e. Dîsa dêrik tê bîra min bêhna min teng e. Cihê bav û kala, dost û yar û jara. Cihê bav û kala, dost û yar û jara. Hey hey delala dilê min rabe dereng e. Hey hey delala dilê min dêrik behişt e Pêşber çiyayo zozan e newal û deşt e Hey hey delala dilê min dêrik behişt e Pêşber çiyayo zozan e newal û deşt e Dirêka me têr e axa wê tev zêr e Dirêka me têr e axa wê tev zêr e Hey hey delala dilê min dêrik behişt e ye. Her li dinê bê. Sax bî ez bijim keyfa te bi tir hat. Belê ji ber ku ez ji ber ku ez xelkê Dêrikê min ji xwe do jî min got te te min got Dêrik gelekî xweş e ji ber wilo niha jî ji te pirsî min got te bajar çawa dît. We Dêrik geleka xweş bû bi rastî em em rojekê mayin me hez kir em bi tir mabain bes bernamê me hosta xwest înşala dê Em du zibeyê li wê rê û di di ahengeka xweş li Dêrikê keyn. Mîdya ji Qamişlo. Mîdya roj baş ji we re. Dem baş heval Ibrahîm. Serçava dem baştir. Cejna te pîroz be, tu bi xêr hatî Rojava. Her sax bî, ya te jî pîroz dikem û malbata te. Sax bî. Em cejna xwe bi hemû Kurdan, hemû Rojava dikin û li hevala û heval Barman bi taybet. Serçava. Ya we jî pîroz dikem. Te çi daxwazî hene? Ji bo Efrînê xêra xwe kilama ji bo Efrînê bi taybet dixwazin gelê me yê Efrînê re. Belê, ser çavan. Belê. Selaheddîn ji Cezîra Bota. Roj baş ji we re. Belê Selaheddîn roj baş ser çava gelekî. Cejna Qurbanê pîroz bê. Cejna Qurbanê li we û li hemû Cezîra Bota pîroz bê. Kerem ke. Xêrhatina mêvanê te hunermend Îbrahîm Bilind dikim. Gelekî spas dikin. Kerem ke. Tu karê pê re biaxivî. Cejna Îbrahîm Bilind pîroz dikim. Her sax bî birayê hêja te jî pîroz dikem û malbata te. Her sax bî Îbrahîm Bilind em gelek pê te keyfxweş in, serbilind in. Her sax bî ez jî wekî we bi tir keyfxweş im ku ez hatîm. Wek te her sax bî Îbrahîm Bilind. Bêje birayê hêja. Hela rêzê re bo Cizîra Bota. Hûn diyarî kî dikin Selaheddîn? Diyarê Cizîra Botan. Belê. Belê gelekî spas dikin Selaheddîn ji Cezîra Botan bijin roj baş û cejna te û cejna hemû xelkê me yê Cezîra Bota pîroz bê. Mizgîn ji Qamişlo. Mizgîn roj baş ji we re. Çawa ne? Em baş in, bi dengê we baştir dibin. Hûn çawa ne? Cejna we pîroz bê. Cejna we jî pîroz bê. Gelekî spas. Ka ez bi hevalê bilind re biştexlim. Tu karî baxivê kerem ka. Heval bilind cejna te pîroz bê. Memnûn, ya te jî pîroz dikem û ya mala te û kes û karê te hemî ya. Ê tu çawa yî? Elhemdullah em baş în, her sax bî. Walla em ji dîtina te kêfxweş bûn, te welatê me geş û xweş kir. Her her sax bî, ez jî hosa keyfxweş im ku ez hatîme Rojavayê Kurdistanê. Erê walla Rojava jî hemû bi te geş û xweş e. Her sax bin, xizmeta we dayne. Sax bî. Belê daxwaziyek te heye? Daxwaziya min kîja strana bi dilê te bî ew daxwaziya min e. Gelê qam gotin mama re. Bila ser çav. Belê Mizgîn. Dê kengî eve çend ji van te dan û tu nehatî. Dê kengî roj û meh û sal derbas bûn. Tu nehatî Nilhêviya te serê tirêka hîvî mirin Tu nehatî Tu nehatî Dikengî hê. Ma nizanî kela agirê xerîbiya te lê min xwar. Ma nizanî borîn havîn payîz çû ve zistan bû har. Zîbe were soza hatina xwe bike rastî tinê car. Dê were ve hemî mişe zivrê neve welatê xwe. Tu nehatî bi kengîrê. Nayê ew de nayê hevalê gewrê nayê Valê gewrê nayê ew xezala li ber çemayê Zala li ber çemayê tajî bi tûla berdayê Ji bi tûla berdayê pane gêrê tû negîhayê Gêrê tû negîhayê û heta bi çemê sibhayê Ta bi çemê sibhayê pê gêrê tû ramûsayê Gêrê tû ramûsayê Ema kê te xweş im pa weke bi rûnê hîzayê Weke rûnê hîzayê we qeymaxê mîhayê Qeymaxê mîhayê wek hingivê şilxayê. Hingivê şilxayê terka çavê te nadim tu ji min re bibî belayê Lêv lê lêv lê lêv lê pa de nayê gewrê nayê. Dît bû min dît bû hevalê gewrê dît bû Dît bû min dît bû şimik û şiftelî bû Mik û şiftelî bû guharêt heyderî bû Harêt heyderî bû şûşe bi kemer derzî bû Şe bi kemer derzî bû Min eslê wê pirsî bû keça maleka botî bû Lêv lê lêv lê lêv lê pa de nayê gewrê nayê. Wihayê û dehayê pa çi qaz geriyam dinyayê Qaz geriyam dinyayê çûm Hemis û Hemayê Hemis û Hemayê çûm Kerkûk û Şingalê Kerkûk û Şingalê Dêrsimê û Nêvzazayê Sêmê û Nêvzazayê Qada Xan û Mîrayê Daxan û Mîrayê Çiqas geriyan dinayê û keseke bi rêza te nayê Lêv lê lêv lê lêv lê pa de nayê gewrê nayê. Gelekî. Dijmin ku çiqa min bikujî wez xwe nedim paş Dest û tiliyê min bisujî wez xwe nedim paş Dijmin ku çiqa min bikujî wez xwe nedim paş Dest û tiliyê min bisujî wez xwe nedim paş Xwîna van biçûka bimijî wez xwe nedim paş Qîzan bibirî bisk û kezî wez xwe nedim paş. Dê rabe û sê sitem bar keşwarê me Kurdan, destê xwe çepen rake ji nav mêrxaz û merdan. Dê rabe û lê bar ke siteşwarê me Kurdan, destê xwe çepen rake ji nav mêrxaz û merdan. Zozan in tije şêr û piling rengê gurê har, Zozan in tije şêr û piling rengê gurê har. Tolê divekên çek zanibe wez xwe nedim paş Dujmin ku çiqa min bikujî wez xwe nedim paş Dest û tiliyê min bisujî wez xwe nedim paş Qîzan bibirî bisk û kezî wez xwe nedim paş Qîzan bibirî bisk û kezî wez xwe nedim paş. Spas dikin dengê her li dinê bê. Belê. Be. Kerem. Xalid Axa, Xalid Axa, Xalid Axa, Xalid Axa, Xalid Axa. Xalid Axa babekî me heye li ber mêrinê. Xalid Axa bavekî me heye Xwedê zanibê li ber mêrinê. 12 pismam û birakêd me hene li ber dixana topa û tekeleka li ber kuştinê. De tu rabe destê xwe li destê min bixîne wezê te birevîn me girê qewxê şikefta şûrê. Sîng û berê min kara xezala me evdê min bedewê dikarin gewrim bo zindeqan dîne. Heke şeve qulib te paşî muxribê nîvanê şêvê me ne sîng û berê min kara xezala miştere aniye hedê qeşartinê. Ber dilê min pir şêrîn e Wekû lîka bi hêlm û bîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wekû lîka bi hêlm û bîn e Dilê min bo wê pevîn e. Bê te min gazî û gêrîn e. Ber dilê min pir şêrîn e wekû lîka bi hêlm û bîn e. Piştî her du çavên belek Min hez nekir vîna kesek Piştî her du çavên belek Min hez nekir vîna kesek Kengî vegerê li me felek Her du dila dîsa bûye yek. Hela were şêrînê derman kevê bêrînê. Oleyo leyo leyo şahiya govendê leyo Oleyo leyo leyo xemla govendê leyo Leyo kê me digo ev e şahiya govendê leyo Reqasê me digo ev e xemla govendê leyo. Fincana li destê me ye şahiya govendê leyo Fincana li destê me ye xemla govendê leyo Aşiq bîm bejna te ye şahiya govendê leyo Aşiq bîm bejna te ye xemla govendê leyo Ho leyo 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 şahiya govendê leyo Ho leyo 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 xemla govendê leyo. Deng her li dinê vê bi rastî me îro tu gelekî westandî. Horî ji Nisêbînê bibûrînin. Horî roj baş ji we re. Roj baş. Serçava gelekî bi xêr Horî. Hûn çawa ne baş in? Gelekî spas dikin. Cejna we û cejna hemû temaşevana pîroz bê. Û min dixwest ez pîroziya hunermend Bilind jî bikim bi xêra xwe karbê. Kerem ke tu karê pê re biaxivî. Her sax bî, gelek bi xêr hatî. Birayê min wellahî stranê te hemû xweş in bes min dixwest mewalekî li ser xerîbiyê tu ji min re bêjî. Kîşk mewal? Got karbê. Ez xelkê Qamişlo me. E kîşk mewal? Tu kîjan mewalê dixwazî Hûrî? Kîjan mewalê tu ji hunermend? Meha mewalî xweş e me mewaleke xerîbî tê de bê. Dibêjî hemû mewalî wî xweş in. Kîjanî bêjê bira bêjê. Serçava Emced. Kerem ka. Em dixwazin silav tê re valê. Belê. Kerem ka tu karî pê re biaxivî. Kerem ka. Belê kak Emced. Fermo. Hevalê din rewşa te çawa ye? Serçava bira. Herê sax bî. Em eyda te pîroz dikin. Memnûn ya hewe jî pîroz dikem. Ya em em stankê şoreşgerî dixwazin em diyarî hevala bikin. Belê. Û xas em diyarî hevalê Masûm bikin. Belê. Bele. Cebha Komîtanê me yê Qamişlo. Belê Emced. Em em diyarî hevalê. Hevalê Cixê jî dikin, hevalê YPG'ê jî dikin û xwesta jî serokatî. Belê. Van stranke şoreşgerî dixwazin ji we. Belê Emced. Bela ser çavan. Gelekî spas dikin Emced ji Qamişlo em bijin roj baş were û cejna we pîroz bê. Belê hunermend Bilind Îbrahîm. Bi rastî demê me hindik maye. Destpêkê em behsa projeyê we dema pêş de wê çi hebin. Ji ber ku demê me tu dixwazî stranekî bêjî piştre em behsa proja bikin. Ne pisyar bike bêje. Belê. Hûn ê niha kîjan stranî? Em stranekî bi dengê te ji ber ku daxwazî ji te re hatin. Piştre em behsa projeyê bikin. Mewalekî bêjin û pestekê. Kerem bike. O yar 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 mêremê Delêlê bê babê dilê min Hacî Evdalê Xwedê ji kul û merezê vê dinyayê re nebû xanekî ji xanê bajarê Xursê dilo. Ew sîngo berê kinik mero nebû berfa çayê melesê Keçilê havînê pêleke bayê xerbî lê tê Devê min ser hinarkê rûkê xelkê minî delal dixerisê dilo Û yar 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 kubarê Delê lê bê bavê min ku dewre secarî canê min û te re dewre. Mi dî fêqî nekete bayê xerbî Gomîn û nalî nekete bin barekê ewre Ilm û nederê hatî ji terefê keçkan û zeriya Dibêje ku rodîno mala babê neşewitî û tu pê zanî mala babê kinik meyrûşê Danî bol qoça Xidir xêzê nêvbera herdu şewle dilo Dilo kêfsizo dilo dilo hî min têr nego. Gelî hevalan ol daşa mixala Xwedayê wê meya molik ji koza xwe rabû. Dest avête çokanê zîvî û hilbakê nirî meşabû ber bêrîkê. Me ne bi Xwedê hingî kêfa min ji bejna zirav re hat. Mi dest avête xalê gerdenê tevdanê sîngan û bera. Nizanek heybada ku babê xwe bûne çavê kopekî şivênî lê bû. Ew ê bê babê bi ser destê min de tanî melhefa şila kitanî gewre dilo dilo kêfsizo dilo dilo hî min têr negot. Lê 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 dilê lê Sultanê dinya de me bê babê dinya de me sêva serê çile me bi Quran û qesema dê sêva serê çile me tirîkên derzone me Xema nexwe ez ya te me, xema nexwe ez ya te me. Rojê şehî û dawet e, rojê şehî û dawet e, dê weskilê çavê te me, ay lê lê sultanê. Hatî wê vara wîne, hatbû wê vara îne, Esmerê xwe şêrîne dê xemê xorta direvîne, Wesmerê xwe şêrîne dê xemê xorta direvîne, Mêkewa ser zinara serê siba dixwîne, Tirsa min a ji wê tirsê, tirsa min a ji wê tirsê, Ez bimrim gewrê nebînim, ay lê lê sultanê. Her li dinê bê gelekî spas dikin ser vê strana xweş. Belê temaşevanên hêja li vê derke em gihan dawiya xeleka xwe îro lê berî ku em xeleka xwe bi dawî kin em dawiyê de spasiya hevalê me yê ser rêcê dikin Mîdya Mihemed li ser deng ez bawer dikim Nesîme li ser kemîra vir Salar e vir jî Bêrîtan e Leyla ye em spasiya hemû ka dikin bi rastî Gelekî bi me re westiyan em gelekî spas dikin. Vê derkê em gehan dawiya xeleka xwe ya îro. Her wiha spasiya herî mezin ya we ye temaşevanên hêja. Spasiya hunermend Bilind Îbrahîm dikin û em carek dî cejna we û cejna hemû temaşevanan pîroz dikin. Vê derkê em gehan dawiya xeleka xwe ya îro. Heta xelekek din mênên xêr û xweşiyê de roj baş were. Lê gundê me dawet e lê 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 wez dîlanê nizanim. Yara min bê mirwet e lê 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 ji ber xwe ve dihejiyê zalim li gundê me dawet e lê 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 wez dîlanê nizanim yara min bê mirwet e lê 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 ji ber xwe ve dihejiyê zalim dibêje wer dîlanê bêje wer dîlanê wez dîlanê nizanim. Dost û yar ne wek min e lê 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 tiliyê hev bernadin dawet û dîlanek tine lê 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 ew tiliyê hev banadin. Ew lepê Teyib hene lê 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 li destê min de xwe nadin. Dibêje wer dîlanê, bêje wer dîlanê, wez dîlanê nizanim. Çi babû li gel yara bû weyla weyla şevlanê Çi babû li gel yara bû mala babê wêranê Mala xorta ava bû weyla weyla şevlanê Mala xorta ava bû tu bi derdê dila zanê. Lê şemlêl te qudretê weyla weyla şemlanê Lê şemlêl te qudretê mala bavê wêranê Gezoka dara ketê weyla weyla şemlanê Sebra min bi navê te tê tu bi derdê dila zanê.